تماشاوان دلال میوانک مهجا نال استودیو لگلمه لرمند سرکتی دلیل دلانار کجبو نشادر فیلمک حتی به واشنگتن و نهاج لگلمه استودیو دنگ مرک که دلیل تو بخیراتی برنامه کردیزیون کود اکران özgür gün TV'de dert keve. Gelek spas Slav Reis bu hemu kesin ku me temaşa dikin. Gelek spas. ما قلت bu film hati film Kurdistan filme ki Nuya o gelecek halat verdigre az da khazım henek tu basabe filme jmerim ki. Beli ev film yani film buxa taybeti ji derhiner Bülent Gündüz Slav Reis Mijibovi ev çekir. Li ser ve gera min apişte 20 sala ve gera welat Kurdistan buxa ev film eri rast ser jiyana delil dilana ro pişte 20 sala li film buxa esasi ne delil ve delil ve sembol ki ve ki de hunera Kurdi da temsila dengbêjiyê û müzika geleriya Kurdistanê. û ji bo wê jî gelekî di cîhanê da beşdarê festîvalan bû Mihricanan û gelekî xelatên baş jî girt. Lê divê demaha jî li Nîcorsî taybetî jî fîlma navnetewî ya festîval Mihricanan navnetewî beşdar bû fîlm wekî navê Kurdistan hûn jî dizanin. û ez jî taybetî ji bo wê festîvalê hatim Amerîka lê xeynê wî jî li Washington wekî te got û li Chicago jî wê fîlm were. New Jersey Festivala Gring çava bu alaka bu filme. Gelekî baş bû ji ber ku tu dizanî di dema îro da taybetî jî bi giştî Kurdistan di rojeva cîhanê de ye. Yani Kurdistan ekser bixwe bigire hettanî pirsgirêkên Kurd û Kurdistanî li her çar perçan. Ji ber wê jî navê filmê jî ji ber ku Kurdistanê gelekî giringî didine û her wiha jî gelekî balkêş e ji bo wana pirsên mesela taybetî jî ji xeynê milletên me Kurd gelekî biyanî beşdar bibûn ji ber ku li üniversitekî bi nav û deng bû û pirsê wan hemû li ser Kurdistanê û rewşa Kurdistan û siyaseta ku îro ew dibe hinekî jî zêdetir ji hunerî û karê ew ê derket derva jî ez dikarim bêjim. Gelekî elexekî mezin heye. Lê wekî me got yani armanca me divê fîlmê da zêdetir çand û hunera Kurdî û hunermend têkiliyê di navbera şagird û mamostan da û her wiha her hunermendekî Kurd çima gelo 20 sala ye li dervayê welatin û wekî min yek ji wan jî ez im pirsên gelekî balkêş û cuda hatin pirsgirêj me. Taybetî bi kinî çanda dengbêjî jî ku giringiya yekcek cevhere çanda Kurdiye serbe dixwazî jî bêjî film jî gelek baş. Film ji xwe esas bingeha wî ew e. Me got ya ne delil dilanere wexta Bülent Gündüz dest bi vê projeyê kir wekî dokümantarekî me çê bikin û veger lê wekî felsefa dengbêjî giringiya dengbêjî giringiya gotin û zimanê Kurdî bi taybetî di nav hunerê da ew jî taybetî dengbêjî da çi ye me esas xwest haveroka bi filmê bi giştî li ser vê û dîsa jî wekî yek mamostekî mîna Egîtê Cimok di radyoya Êrîvanê da salî 1930 hettanî îro ev mirov dijî wekî mamosteyekî bi navdar têkiliya hunermendên Kurd û bi hemû Kurdên ku li dervayê welat li diasporayê û an jî li Kurdistanê perçekî din dijîn çi ye me dixwastiye divê filmê de hinek em wiya jî bînin ziman û ez bawer im te jî temaşa kir. Tabii ki film hatî jî bes tu hunermendî stara dibêjî dengbêjî kilamî. Şeva borî jî li Washingtonê şeva şemiyê konserta biçûk jî hebe dixwazim hinek ji ser ve konsera biaxivî. Konser çi ew bû yani zêdetir piştî filmê ji ber ku ez jî li vir bûm xelkê me hûn dizanin wexta hunermendekî were lazim e ew jî hat amade kirbûn taybetî jî servet û dîsa jî tu bi rêz û her wiha deniz biraderê me gelekî konserekî ez bawerim li gor dilê me bû xelk jî temaşa kir kêfa wan hat ez hêvîdarim me tiştekî kar belwerderê baş bide gelek. Rojên pêşame de me çi berhemişte bibîzîsin amadekarîn te. Xebatê me henin taybetî li ser müzikê zêdetir henin înşallah di demê kinda me CD'yekî nû peşkeşî xelkê bikin. Çima derhener Bülent Gündüz derhener hejan nehat pir bikinî kelam xwe. Bülent Can esas dihat lê Bülent Can divan roja da zaroka wî çêbû navê wî jî Erez e Xwedê bi dê û bav mezin bike ew jî teze çêbû ji ber wê ew nikaribû hata ez tenê hatim. Em jî pîroz dikin çavê te Ronî be derhener heja Bülent Gündüz. Em gelek spasî dikin ku tu hatî dengê Amerîka te bername Kurdîzyon dewlemend kir. Em hevîdarin tu her car hatiye Washington seredana me bikî. Ez gelekî spasiya we dikim serkeftinê ji bo we dixwazim û xebata we jî xebatekî pîroz e ez dibêjim her berdewam be. Gelekî